Dibêjin cîhana evrûke de pare hemî tişt e û ya paretiya çi tişt naket. Belê pa teman dem de dibît hindek tişt jiyanê de hene bi pareyê dest venayên. Em wek ajansa xanî derbarey vê pirsê dê pisyar ji hewlatiya keyn. Erê pare çê te bextewer biket gel me de bîner bin. Yekê pare sîolek e, yanî destê te de tu şê jiyana xwe pê xweş bikey, ne ku ew te pê bextewer dike, tu şê jiyana xwe pê xweş bikey. Ema wekî dî pare ne hemî tişt e. Yanî ku tu bêjî jiyan hemiyê pare te hebîtin, hemî tişt jiyana te dê ew bîtin, nexêr. Gelek cara gelek mirovê hey parekê berfireh jê li ber destê wan, bes Heta vê gavê ez bawer nakem jiyanek bi xwe çêkiribit ya wesa ku bi şêtê jiyana xwe bi rê ve bet û mala xwe û aîla xwe bi xweşiyekê bêxîtê. Bes pare sîolek e bo te hemî gava li ber destê te bîtin ke tu şêy xweşî û nexweşiya pê biqetînî. Pê biqetînî heke tu bi kar bînî. Pare taban ew hem şiyê taban ew mirovî bextewer ke Rebbil Alemîn e ne pare ye. Na, ne hemî car e. Gelek cara pare arêşên mirovî zêdetir lê dikite. Nisbet parey taban pare çê mirovî bextewer ke deke mirovî pare hebit mirovî keyfxweş e mirovî bes ne parekî wisa bit ku jingê pe mirov pê xurur bit yani. Ema tiştek tiştekê dî ez bêjme te ku tu bêjî her kesekê pare bigehî te destê wî ew dê şêt jiyana xwe xweş ket û û dê bi rê ve betin ez bawer nakem çi tiştê wisa hebîtin çimku hemî kes neşênê jiyana xwe parey bi rê ve. Para hizra min yê xudan esl bit û eslen kevin de yê dirist bitin halê wî xweş bit para hindî zêde bit nayê te borî. Bes yê bê esl bitin wextê Para zêde têne destî xwe li ber nagirin. Wek exlaqî yan wek ewdiyayê hatiye guhartî gelek tişta jî gelek tişta jî gel Rebbil Alemînî kerema gel kirî bes her nefsî exlaqî nefsî sihbetê nefsî mirovan e û gelek jî Rebbil Alemînî kerema li gel kirî birayê ji bîr kirî meselen bavê ji bîr kirî aha vet rewştê me de gelek cara me yê dîtî û Xwedê neke jî wekî yek şekit hatê jî işnîka dey babit hatine bîrê. Mirada wan bo dey babit xwe bibînin. Mirada wan ew bo dey baba bibînin bê gerdana wan azad kin. Wekî hindî ser xwe ne dey bab niyasî ne kes niyasî. Hespayê heyjekî çinîne di beyekê de û payekî zorî ketiye destî yanî zîtirîn dem xilalê sala de ehtîmal eşê bijme te dinyayeka pare ew ketî ew yê hatiye bedilkirin eşê bijme te heta radekî. Yemanî meselek Kurd bêjin her her kes hinekî teng Feqîr bin û zengîn bibin yani gelek pore bikevin biz gelek patron bin. Belkî mesela ku ez bêjim gelek feqîr zengî bû yan dê jinekê întan dê zalamekî kujit. Ya dî jî taban tey yê pore ketî hatiye gorîn. Pare hindek kesê diguhartî wextê bêjme te pareyê hindek mirov yê diguhartî wextê pare ketiye destî wekî berê nemaye. Behsê berî hindek Mirova hindek porê ketiye destî ne bi te'b, ne bi şiklekê ye ku dibêjin te'b û rezaleteka mezin dîf rabirbîtin. Porekê hatiye destî de, wextê hatiye destî de ew yê bedil bûy. Ew yê bedil bûy ke wekî xwe mezinkirinekê, wekî şiklekê wisa ku dibêjtin ez madem pore gehiştiye destê min ez hemî tişt im, bes bila temîn bîtin pore ne hemî tişt e li dev min xwe ne hemî tişt e pore. Yê para nebitin serê wî mirtah e dê têr nebitin.